Di şoreşê de her kes bi erkê xwe dirabe, ê sîmînarvan bi sîmînarên xwe û ê hunermend bi hunerên xwe û ê wênesaz bi wêneyên xwe. Wênesaz Seyran Ehmed pêşangehek wêneyên pêşkêş kir li bargeha Encûmena Nîştimaniya Kurdî ya Xocehîl bajarê Tirbespiyê li ser dirêjahiya du rojan. Di vê pêşangehê de gelek wêne hatin pêşkêşkirin li ser dîroka jina Kurd û gelek alavên filklorî û êş û azarên milet li hundir û dervî welat. Weka hûn dibînin ev kevne tûrê tûrê kevn min çêkiriya ev Em ke wênevan ez bêqey em bi êşa miletê xwe û xweşî û nexweşiya miletê xwe em dideynin. Ev teqîn li bajarê Tirbespiyê li pêşiya mala me çêbû. Weke em tê de hefizîn, em naxwazin bibê tirs ji xeyrî me re ku dev ji welatê xwe biqerin û herin xerîbiyê û koçber bibin. Ev karê ku berê me pîreka Hemika dikir îro li ber çavê me ne û em gelkî spasiya wê dikin û em kêfxweş in vê maredê. Te nabîne û em em jî vegerana dema wan dikin. Rasten tu bawer Erê wala wilo ye vegereha ev îsal du sal e em vegereha ne. Em teqrîben em dîsa em paporê vegereha ne, em tifkê vegereha ne, em şixulê gelek va şixulê berê niha îro em jî vegereha ne li va şixule. Rastî ez gelek kêfxweş bûm bi pêşengeha wênevan Seyran Ehmed gelekî spasiyayê dikim di pêşî de. Rastî gelek wênê wê hebûn me nedîtibûn weke weke niha xortên nû hatî me di heyata xwe de weke me nedîtibûn. Gelek feyde da me û me nizanîbû kalkê min û pîrkê me berî niha çi teab xwarine heta heta me wilo mezin kirine. Tevlî hemû êş û nexweşiyên welat tê re derbas dibe, lê her û her huner dikarê rêka xwe vedê û roniyê bibîne û bidê. Dildar Hemo, Ark TV, Tirbespî.